Ev hajotina di nava vê biyabanê de taqîkirinek e ku kompaniya Over Air ya Başûrê Kalîforniya li ber e bo taksiyên ku difirin bi kar bînît. Endazyarên kompaniyê kar li ser otombêleka eVTOL dikin ku otombêleka elektrîkê ye ku dikarît bifirît û dadet. Digel perwaneyên bi dirêjiya 6 metran, makîne û padiriyên pêşkeftî ye da ku bikarît geştiyaran ser rêyên qelebalix de derbas biket. Ev balafir bi medayê 100 mîlên deryayî û hewayî yan jî pîçekî zêdetir dê şêt xizmeta Los Angeles ya jî hatî bike. Balafira me cihê pênc geştiyaran û çanteyên wan heye. Em hizir dikin ku ew dê gelek ya xweş be bo malbatên ku hewl didin geştên dirêj bikin. Ew dê bi rastî guherînê di biryarên xelkî de bike ka ne ew ê çawan di nava geştên bajarî de bigerin. Berpirsên bajarî dibêjin ev soza pêşwext ya veguhastin di asmanên bajaran de gelek pisyaran dîv xwe vedînît. Ji wanan jî binesaziya taksiyên ku difirin ku çavdêriya wan ji layê Rêveberiya Firînên Federalî FAA ve bête kirin. Ya diyar e ku Rêveberiya Firînên Federal FAA dê roleke mezin hebit û ew in yên ku bi rastî hizir di wê de dikin ku dibe coreyek destûriyê ji bo vê pêvajoyê di destpêka sala 2025ê peyda bikin. Hindek hewlatiyan guman ji van taksiyên difirin heye. Hizir wan cihên hemî da ketina firokê da bike. Wisa diyar e ku dê felaketek mezin li bendê be. Ji ber ku dê xelk pêdivî bi erdekê mezin hebe ku bikarin lê dakevin xwar. Ji ber ku tu nikarî li her cihî dadey. Wisa diyar e ku herdem dê lihevketin rû bidin. Kompaniya Volocopter ya Almanî yekem kompanî bû ku li sala 2011 bi karînana hêza elektrîkê şiya kesekî bifirînît. Evro Volocity ku firokeyeka karebe ya du kesî ya xwedî 18 perwanan heye. Kompaniya Volocopter li heyva 11 bo yekem car Volocity ya xwe li hindavî bajarê Parîs da firandiye û plan heye bo geştên bazirganiyên Kurd bi kar bînî demê Olimpiyatên 2024 li Parîs da. Karbidestên Los Angeles kar dikin ta Olimpiyatên 2028 yên ku li wêrê ne evan taksiyan bi kar bînin. Ji bo raporta Cenya Dolot hatîn mayî Dengê Amerîka.